Çend roj in ku balaferên Rûsya li ezmanê Sûriyê navend û bargehên DAIŞ'ê û hin grûpên din bombebaran dikin. Ya herî dawî jî balafiran navendeke DAIŞ'ê li Reqeyê bombebaran kir û di encamê de serkirdeyekî DAIŞ'ê bi navê Ebû Bîlal Tûnisî hate kuştin. Partiyên Kurdan jî vê yekê weke dagîrkirin bi nav dikin û dibêjin armanca Rûsya tenê dirêjkirina mayîna Esed e. Xwe da xuyakirin wek Berê çawa îhtîlalekî ne mubeşer bî hêdî hêdî ber ve îhtîlalekî mubeşer diçe yanê hingî hîziyê xwe li ser erdê tînê dixê hindir Sûriyê de quwetê xwe yê giran tînê dixê hindir Sûriyê de. Tabî ev jî ji bo wek dibê emrê rejîma Sûrê dirêjtir bike yanê û kanibe hîfazê li ser rejîma Sûrî û Esed bike yanî. Opozisyona Sûrî jî dibîne destêwerdana Rûsya di krîza Sûriyê de, bi taybetî di encamdayîna êrîşên ezmanî de, Sûriyê ber bi qonaxeke nû ve dibe û rewşa wê welatî xerabtir dibe. إنما الآن نقلوا مستوى تدخلهم إلى يعني حالة أكثر تصعيدية. Rûsya asta destêwerdana xwe di Sûriyê de bi riya beşdarbûnê di operasyonên leşkerî de zêde kiriye. Ji ber ku ne tenê piştgirîka lojîstîk bi riya balafiran dide rejîmê, ew rasterast bi riya bombebarankirinê beşdar dibe. Xelkê me baş dizane ku beriya du hefteyan Rûsya dest bi bombebarankirinê li Sûriyê kiriye. Ev yek jî gelekî metirsîdar e û krîza Sûriyê xerabtir dike. Artêşa Azad û Amerîka Rûsya tohmetbar dikin ku balaferên wî welatî bi tenê DAIŞ'ê nakin armanc û hin grûpên Artêşa Azad dibin armanca balaferên Rûsya. Li ezman balaferên Rûsya, Sûriyê hevpeymanan digerin û her yek ji wan cihekî bombebaran dike. Li erdê jî hêzên weke Artêşa Sûriyê, Cebheta Nusra, DAIŞ û YPG grûpên cuda yên Artêşa Azad li wê derê her yek li cihekî şer dike. Partiyên opozisyonê Sûrî jî dibêjin destê werdanê Rûsyayê rewşa siyasî ya wî welatî ber bi qonaxeke nû ve dibe. Cûmert Hemdûş, Rûdaw, Entab.